Wane bêjim xêzandar im û kirêçî me. Bêy trombêl im û qutabxana min jiya dîr e. Min îştîraka heye û xudan zarok im û çi karên dîtir jî nîne bikem. Her roja neçime qutabxanê bo min nayê tehsabkirin û her gava mamosteyekî mîlak jî hat dihê me dîrê xistin. Ev e nama wanebêjekî ye ku li torên civakî belav kirî. Serrayb di mayhatina werzê êkê sala xwendinê 2019 20, lê zorbeya wanebêjên parêzgeha Dihokê ta niha hîç kujmekê pareyê wernegirtiye û mawê sê mehan e bi berîkên vala dewamê dikin. Sê heyva heft roje em dewamê dikin yanî perwer Dihokê xwe teqrîben dînarek bo me neserif kiriye û bilmuqabil nefsî parêzgehê Çê dibît hindek perwerdeyê hindek qezayê dî serif dikin bes bo me hindekî dî serif nakin. Ey meselen di meselen zax û an sêmêl didet an meselen dihok nadet an di dihok det zax û sêmêl nadet. Yan hemiya pêk beden yan hemiya neden. û her sê parêzgeha meselen Dihok û Silêmanî û Erbîl. Dibînî meselen Erbîl û Silêmanî di berî me yêne welgirtin em nawelgirîn. Em daxwazê dikin teyînata vekin çawa ku hikûmeta merkezî teyînata vedikin. Yanî em daxwaza ji hikûmeta xwe bikin ku bo me teyînekê vekin. Çunku em jî eve teqrîben ez êk ji wan em eve sala duyê ez xirîc bîm bê teyîn. Li sînorê perwerda giştî ya parêzgeha Dihokê nêzîkî 7000 wanebêjan hene ku wê valahiyê pir dikin ya ji egerê nebûna mîlakî peyda bûyî. Rêveberê perwerda navbirî jî dibêjit, Di mayê van du rojan de dê dest bi dabeşkirina parê wanebêjan bo meha dehê te kirin, ji ber ku gencîneyan pare me zaxtiye û bi tenê maye perwerdên qezayan dabeş bikin. Li meha dehê tatîne me zaxtin û di xîlalî va du sê roja de yê heyva 11 jî dihê te me zaxtin gel peywendiyên min gel gencîna Duhokê û destpêka sala xwendinê bû. Hêviya me ew e bo heyvê dahatî ev gîr û bona hey jî tê de peyda nebît. Ev car çiş xweş birêveçûna aliyeta ya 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 karê yê hesabî bît çiş layê perwerda ve çiş layê xezînê ve çiş hebûna para ve. Ewa ez zanim di van du sê roja de dê heyva 11 jî ête mezextin û yê heyva 12 dê mînît û hêviya me ew e çend rojên dahatî de ew jî bihête mezextin û êdî bo werzê duwê ev gîr û bonê jî tê de peyda nebît. Nêzîkî nîv milyon qutabî li sînorê perwerda parêzgeha Duhokê beşdar in di ezmûnên du mahiya werzê yekê de ku bi ser zêdetirî 1600 bingehên ezmûnî de hatine dabeşkirin. Evro heftî êk 2020 destpêkirina ezmûnên du mahiya werzê yekê ya sala xwendinê 2019 2020 du dest pê kir. Û me li sinorê Rêveberiya Giştiya Perwerda Parêzgeha Duhokê ku deh perwerdên qeza bi xwe ve digirit nêzîkî nîv milyon qutabî me yê teyn ku jimara qutabxana dibîte pitir ji 1600 qutabxana li sinorê Rêveberiya Giştî bi rengê heyê giştî. Pêşwext hemî berhevî bo hatîne kirin. Ji egerê nebûna mîlakê pêtivî û ragirtina damezrandinê, Perwerda Duhokê pêtivî bi 7000 wanebêjan bû. Serarek di mayê hatina werzê êkê jî lê ta niha wanebêjan parê xwe wernegirtiye û gelek ji wan bi tenê vî karî dikin û ev dahate heye. Amed Birîfkanî, Kanalê Asmanî yê Peyam, Duhok.